Zemanê pir berê li welatekî dûr şahê xirabiyê ê bi navê Darkîn şeytanên xwe şand ku şahîniyên dana û tuwan wêran bikin. Pêşî birçîbûnê li her du şahîniyan zêde li cotgehan tune kir. Bê xwarin wê pir kes perîşan bibûna. Lê birçîbûn ne xirabiya tenê bû. Piştê wê weba hat. Nexweşî anî her du şahîniyan û gelek kesên bêgunah pê ketin û mirin. Paşê ji bo nefretê şeytanê sêyemê Darkîn hêsan bû ku tovên dubendiyê di navbera dana û tuwan de belav bike. Û piştê ku nefretê hêza xwe girt, êdî şer mîsoger bû. Şer bi serê xwe ji hersêyan tev de xurttir bû. Û ji ber wê yekî bû ku şahîniyên dana û tuwan li hember hevdudu şerekî dijwar kirin ku ev şer ji 400 salan pirtir berdewam kir. Ew demek dirêj bû ku Darkîn li bendêk bû ku xirabiya xwe li rûyê erdê belav bike. Piştê ku fersend ket destê wî, ew li dilekî ku tije nefret û hêrsê geriya û dilek wisa bi prensesa xweşika Tuana re dît, Kîra. Kîra dil ketibû prensê Danayê û her tişt ji bo daweta wan hatibû amadekirin. Ta ku destgirtiya wî Reynaldo nehatibû û ev di dêrê de tenê hiştibû. Ez ê tola xwe hildim. Dilê Kîra bi hêrs û nefretê tije bûbû û tola xwe dixwest. Wilo wê gazî sêyirbazê xirab û xurt Darkîn kir. Ax Darkîn, şahê xirabiyê, gazî te dikim ku tu werî nefretê û riswatiyê li ser axa wî welatî bireşînî. Di berdêla alîkariya Darkîn de Kîra qebûl kir ku Koromê ji ajalê pîroz bidize ew ê ku parazgerê evînê, dilovaniyê û mêrxasiyê ye. Dawiyê, piştî ku ez ewqas li bende mam, êdî Korom bû ê min. Korom bû malê Kîra. Xirabiyê zûka bi dawî anî li evîn, dilovanî û mêrxasiya ku dilê mêran de dima. Û prensesa xulê li ser êdî bû yeka bihêz ku tenê birçiyê nefret û tolhildanê Aram û bû. evîn mirin êdî serdestiya pîra sêra reş e. Hahahahay! Pîra sêra reş nehişt ku ajalê pîroz cardin kormê bi dest bixe. Ê tu li benda çi sekinî Drakes? Wê bigire! Aştara. Ha tu êdî ê min î. Ama hemû şikandî ne. Ez tiştê xwe vedigirim. Êdî tu kes vê nikaribe pêşî li min bigire. Ez ji dil dibim, tu kes. Û bi vî avayî Kîra hat guhartin û bû qewraşa herî dilsoza Darkînê şahê xirabiyê. Bêle ez şerê Darkin bikim ka kî sermiyan e? Hey, bi sêr yan jî ne bi sêr, ez dibêjim te aqilê xwe firandiye. Fikrekê me heye, giyayê dixwazan. Niha em çima hinek ji perê te naxwin? Te bixwe siwendler eger bi sedemekî baş be. Tu pir camêrî gihayê dixwazan. Li tu xêra sêhr û xurtiyê tune. Darkîn pir bihêz e. Ê baş e, em ê çi bikin dayika spî? Em ê çi bikin? Helbet em ê şer bikin. Kehanet dibêje ku tenê prensesekî wêrek dikare kurumê vebigire û ew ê îşev ji dayik bibe. Nexwe ew ê îşev ji dayik bibe û paşê em ê şer bikin. Ha dengê xwe bibirin û binêrin, weye nîşan. Tu şiklê wê dibînî? Ha ewa ye. Erê, em ê jê re bibêjin Fantayîro. Gelek sal derbas bûn û şer berdewam kir. Şer nema xuya ye ku nêziktirê dawiyekî dibe. Rast e ez benî. Sal derbas dibin lê ev şer nema xuya ku nêziktirê dawiyekî dibe. Xwişka te li ku ye? Ji kerema xwe bav û Fantagro. Ah! Merheba kezî zera min. Ez têra xwe mezin bûme û ku bizanime ez çi hez dikim. Kezî zêrîn, em herin. Bi xatirê we em ê di demekî nêz hevdû bibînin. Vayê tu çûy, min ji te re gotibû. Min digot qey em ê li vira bibînin. Ev pir bêhawe ye. Û pir jî werek e. Aa! Tu bisekine kezî zêrîn ez ê niha ji te re. Ah! Ah! Ber xwe de dikişîne. Ez nikarim xwe bigirim. Keça bêaqil. Ah! Ah! Ez difetisim. Ma tu li benda çi yî ha? Ha? Tu çima ev qas bihêrsî dayika qas? Aram be. Ah! Ah! Ma te dît? Xwe bi saxî gihand qeraxê. Ax kezî zêrîn, min got belkî ez bixeniqim. Fît dede fît dede dedûm. Tu dibînî ka ez çi kêfxweş me. Ez mesiyek mezin im û ber bi revê me. Ah, tu dipeyivî? Û baskên xwe li hev didixim. Binêr, mesiyekî bi ziman. Ma masiyê bê ziman tiştek xerîb e. Ez jî dipeyivim, tu zanî? Nakeve serê min ku tu dipeyivî. Ew qas çaxê tu dikarî bipeyivî û te qet ji min re negot. Min negot, hema te bi tenê guhê baştir bidana dengê xwezayê bes bû. Erê, û ji bir neke, divê tu spasiya min bikî. Rast dibêjî, bibore, spasî dikim, te min ji avê derxist. Heger tu direvî yan jî tenê kêfa xwe dikî, vê gavê bîna xwe berde, ji bîr neke û. Dereng dibe. De rabe kezî zêrîn em herin. Bi xatirê te em hevdu bibînin. Heger tu yê çûnê bî, ez ê bêjim oxir be. Min ji te re gotibû ev keçik tu car aqil nagire. Di nêzîk de ev ê mezin bibe û ji serpêhatiyên xwe wê hîn bibe. Axirê te biryar da ku tu vegerî. Tu li ku bûyî Fantagîro? Û li xwe binêre. Te dîtiye diketiyê çi dirûvî? Ma wiha dirûvê prensesan di te de heye? Ax bavo ez li daristanê bûm lê ez wenda bûm û paşê mesiyekî min ji avê derxist, mesiyekî dipeyivî. Dîsan tu hatî bi van xeyalên xwe yê tewşo mewşo. Bû çend car ku ez ji te re dibêjim Fantagîro. Prenses li pişt hespek siwar nabin û ji serayê narevin û ne ji çîrokê derheqê mesiyên bi ziman jî hêşê xwe çêdikin. Ez dixwazim ez bim, naxwazim bibim kesekî din. Tu naxwazî? Baş e. Vê gavê tu yê jî herî ser kaniyê. Wî bibin ser kaniyê. Fantegîro merhaba çawa yî? Me pir bêriya te kiribû. Baş e Fantegîro, te vê carê çi kir? Ma we digot qey çi? Tiştên wek her gav. Hê, tu carek tu megeriyeyî van neyra? Em ê çima ji xwe re şayekê li dar naxin lewra pey meywanên me çênebûne. We çi kir ji pirtûka me kîtaba we ew nexwar ne wisa? Na, helbete nexwar, me rûn parast. Fantegîro! Me tev gezeke piçûk jî ji nexwariye ne yek ji bo soz bû bext. De were! Yek de, yek de, yek de, yek de. Êrê wayê kerem ke. Pir baş e, spas dikim. Ez ê ji we re çîroka Pîr Eboka bixwînim. Bixwîne kerema xwe op op ow. Hey, hûn di nava vira de bin ez nikarim bixwînim ne wisa? Ji kerema xwe ji me re bixwîne. Hey, haydî rabe Fanteyro, ne wexta hewê ye, haydî em herin. Fanteyro! Baş e, kotkê berde xwarê. Hey! Gel li jor, biçekî şer bi. Erê bere dayê biçûk. Bi xatirê we em ê di demekî nêz hevdu bibînin. Ser cewab Fantagîro, em ê nêzîk te hevdu bibînin, ji xêr xweşî. Oxir be Fantagîro, oxir be Fantagîro. Leza xwe bike Fantayro. Prensese lezobîneyê wextek were. Bes min bixe dewsa zarokan bavo ez nikarim dehî godar bikim. Ew, ez Hesen, prensê zemanê. Heviyekî min heye. Ez heviya zewaca keça te Prenses Caroline dikim. Min qebûl e Hesen. Ah, binêrin çawa şewq dide, pir xweşik e. Ez Menen, hêviya min. Hêviya min çi bû Hesen? Zewaca bi Prenses Katerînayê re. Ha erê, zewaca bi Katerînayê re. Min qebûl e. Hmm. Deng hate te ez ê bi wî re bizewicim ha ha ha. Erê. Ez benî ez hatime ku dawa destgirtina Fantahîro ji te bikim. Gawa ew bibîne ew ê xwe bavêje lingê min. Prenses li ku ya? Ji ber lingên te piçek bilindtir. Tu çawa derdikevî peş mirovan bey fîstana xwe yê geleyî? Ez têra xwe mezin bûme û ku bizanime ez çi hez dikim. Baş dizanibe ku ez tu car bi yekî weka te re pozbilind re nazewicim. Ew çi bêedebiya? Ew çi dibêje? Fanta Hîro, ez çi bêjim tê wiha bikî. Ha? Gazî zêrevanan bikin, prensesê derdest bixin. Nikarin min zevt bikin. Ah! Ah! Oh, of, ah, ah, of, ah, ah, ah. Hawar! Zû wî bigirin! Zû wî bigirin! Nereve keça bê hava. Divê guhdariya bavê xwe bikî keçê. Were vir neçe zû. Kes nikare bêje ku ez ê bi kê re bizewicim. Fanta Hîro vegere were vira. Fanta Hîro neçe. Kesî zêrîn. Em herin. Ew çi agir e bi canê te ketiye îro? Dixwazin ez bizewicim. Te nas nakin. Mirov min fam nakin. Êdî ez aciz bûm. Her kes ji min re dibêje vê bike. Ya bi bire min danê erdê xanimê. Ev çi bû? Tu dixwazî şer bikî ha? Ha? Dadî, dadî. Çi? Ez naxwazim. Aa, aa, kê li wê derê? Tu kî? Ez. Çira wî çi nexweş e? Tu qet guhê nede wê Fanta îro. Nekeve navbera me. Wê dest pê kir. De were, şerê min bike. Newêrekî newêrek. Tu dixwazî ez te re şer bikim? Çi serhişk e ev kurik hovek derehanî ye. Tu yê naş xwe re bibînî. Oh! Hey, hişyar be! Tu dixwazî pêlên min biqurmiçînî. Çi bikî camêr? Bes e, hûn her du ketin qirika hev. Bes e. Qey tu nikarî bi xwe keça civan. Serhildar û wisa bi xwiyê nexweş tu mezin bûyî. Erê îdî tu riya xwe da. Tu kî? Ez te nas dikim. Ew dayika qaz e. Ew xwe ye. Çi Mizmiz, hûn merin dîsa bêjin. Hey mizmiz tu dixwazî şer bikî. De were mizmiz em şerek bikin. Hê de newêrekî newêrek. Ez ne newrêkim û ne mizmizim jî. Newêrekî newêrekî mizmiz mizmiz Tu bi xêr mizmiz. hatî daristana bi sêr Fantayro. Navê min zanî? Tu zanî ez kî me? Ez periya spî me. Wê derê daristana min e û ji zû ve ye ku ez bi te dizanim cana min. Pir rast e, em dizanin ku tu aqil nagirî. Dest bike dayika Baş qaz. e, ez diçim, ez diçim. Bi tenê tu dikarî qedera xwe ya rastîn bibînî. Were, tu yê bibînî. Daristana Oraadê cihek ewle û aram e. Bêşik, ji ber ku hê şer negihîştiye vira. Belê. Xwedê bêje erê, dana û tu an karibin di nav aştiyê de bijîn. Xeberdanên wisa ehmeqiya safî ye. Madem ku tu şahê danayî Ronaldo, divê tu jî li hember Hardan şer bikî. Em ê av bidin hespan. Rojek wê bê, wê aştî têkeve seranserê wê herêmê. Ji bo vê yekê divê tu şer bikî. Divê tu ji bo aştiyê şer bikî lê ne bi viya. Şûrê min te çawa ew kir? Li çavên evînê bigere, delala min. Yên evînê? Lê ez fam nakim. Ez li çavên kê digerim, periya spî? Li van bigere û tu yê qedera xwe bibînî. Qeder? Ma qedera min çi ye? Tu yê bi xwe wê bibînî. Aa, pir baş e. Pêşî tu kesî min fam nedikir. Niha ez fam dikim. Rahêje wê kewanê û berê wî bide rojê. Rojê? Ev tiştek pir tewş e. Belkî ne tewş e. Nîşan bigire, haydê. Tu çawa bixwazî. Ah! Hişyar be Romualdo. Waye binêre. Ew aştiya ku tu li digergeyê ev bû. Ji wî alî hat. Em herin stêrk. Haydê em şahîtiya xwe ji destê dijmin biparêzin. Ah! Ev li ku ye? Wenda bû. Haydê stêrk. Niha em ê çi bikin? Periya spî, periya spî, periya spî tu li ku yî? Ah. Haydê em herin. Ah. Ha? Ha? Korum. Ev korum e. Ha? Li vira çi diqewime Flaş? Wê pisîka te ya gemarê dîsan destê xwe bi korim nekiribe? Na, xanima min bi sond. Ev tev sûcê te ye. Ah! Ah! Vira çi diqewime pîra sêra reş? Mîrê mezin Darkin. Ah! Bêje jinik ah! Tu çi disekinî? Korim şiyar bû. Çi? Binêre çima? Heger evîn û aşitî vegerin ser rûyê erdî, cezayê wê tu yê bikişînî. Belê ez benê, ez niha weke gotina te dikim. Agir, ev evîn e. Dîsa dest pê kir derdikeve. Evîn? Wê çê nabe, li ber min wê peyvê tev nebêjin. Evîn mir û nema carek din tu kes vê behsa wî neke. Ha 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 hay! Ha? Ha? Ah, çavên te! Ah! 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 Hey bisekine, tu jî kî? Hey, li jor binêre, ez birim. Were jor. Were jor. Spas. Tu wiha bi lez diçî ku derê? Yekî bera min da. Netirse, destê xwe bide min. Vegere, tu bi ku ve çûyî? Şahê dana ji prensesê dûr bixe û Fantagîro bibe cem ajalê pîroz. Bibim şikefta wî, lê tu kes ji wê derê bi saxî derneketiye, ew ê bimre. Ez jî wiya dixwazim, ajalê wî mizarê tune bike. Her tişt mîna gotina min bibe Flaş. Bireve Flaş! Belê ez benî. Werin hawarê! Ev dengê wê ye. Ew di xeterê de ye. Waye li vir e. Ew ew e. Hey! Bisekine, ez ê alîkarê te bikim. Ê, ne wî? Xemê neke, xulamê biçûk, tu êdî baş î. Vê carê bextê te hebû. Romualdo! Keçikek li wê derê hebû û awirên wê taybet hebûn. Min wê şopand û ez fikirîm ku min wê xelas kiriye. Tu ku derê ve çûyî? Tu baş î? Me got qey ew dijmin e û ew çi mesele ye derheqê awirên keçikekî? Xuya ye te xewn dîtiye. Bi awayek divê ez wê keçikê peyda bikim. Em vegerin sarayê kezî zera min. Fanteyro! Wow! Tu navê min di kur zanî? Periya Spî peyamekî ji bo te şand derheqê qedera te. Qedera min û Periya Spî? Ma ew niha li kê derê ye? Qedera te berakirina ajalê pîroz e ew ê sedemê wî şerî. Dibêjin heta îro tu kes nikare bi saxî ji wir xelas bibe. Tu yê aştiyê bînî nava gelê xwe û bavê te bi te serbilind Lê bibe. min bihîst ku ew xedar e û pir xeter e. Ez dibêjim heger hûn ne têra xwe wêrekin yan ditirsin? Na, tu car. Ez ê şahîtiya Toanê rizgar bikim. Ez ê şer bikim. Ah, bi ku da wenda bûn? Kesî zerîn, min bive seraya mezin. Oh, ev pêçî ne xweş çûye ye. Hey, tu li wir çi dikerî? Oh, ez li vir çi dikim? Ez şer dixwazim. Vir pir tarî ye. Ka piçek bisekine keçe delal, ez ê bibim rêberê te. Ez wê şikeftê wek nava destê xwe dizanim. Ah, ev çi deng e? Zêdetir ronayî pêwîst e. Ah, baş e, çend ta ji pûrtê min rakêşe. Pûrta te? Ji bo çi? Lêz bike keçê. Ah, hêdî be. Dewam vêxe ku em binêrin vî denga ji ku derê tê. Ah! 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 Ez nikarim ji vana xelas bibim. Bêrin ez ê herim wan. Ew şer Pir zêde ne. Ah! Ah! Em ê çawa ji wan xelas bibin? Tu şer dixwazî. Baş de. Xêra wî tune. Lê her alî hene. Ez nikarim bisekininim. Ji agir ditirsin. Ê baş e em ê çawa agir berdin nava wan? Êdî dev ji pûrtên min berde, heger tu dixwazî ji wan kêzikan xelas bibî hema agir berde wan torên plîkan. Bi kêr hat, haydê em ji vir derkevin. Em herin, bêdeng bin, heger şiyar bibe çû ji me û ez ê jî bibim qaza biraştî. Aa, li vana binêrin. Li ber nekeve xuya van camêran ji zû ve bela xwe li kesê nedane. Ya hûn wisa dibêjin. Ev dengê kê bû? Ez im, pişta te me. Ez zanim, hestiyê te pir xweşik in. Ev xema kê ye? Hayde em bixwin. Erê em bixwin ana. Oh, her şûn dixwazin. Em piçek bowling bileyzin. Hoppala. Oh. Çi mêrxasî, xuyaye ajel şiyar bû. Em herin cem wî û bêjin roj baş. Em nebêjin jî dibe. Ne wêrekî heram, ejderha bêlin ji min re, ez ê ji heqê wî derkevim. Vaye ajelê pîroz. Aa! Ez ê çawa bi wî re şer bikim? Divê tu ji heqê wî derkevî. Ew hêza te heye. De were ez ji te natirsim. Natirsî. Tenê yek mirovek heta vir hatibû. Ew jî jinek Lê bû. ew bi qandî min newêrek nebû. Ez ê zora te bibim. Wê dixwest ev dilê ku evîna mirovan tê de ye ji min bidizê. Û niha jî tu dixwazî zeravenê wê bikujî. Ev ne rast e. Tu ne zeravanê evînê yî. Tu bûy sedema şerê di navbera şahîtiyên me. Kê ji te re vê çîrokê got? Beriya spê got, tu derewan dikî. Lêxe! Bi hêz lêxe hadî. Ah! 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 Xuya ye tu wek berê ne zîrek î. Merav pir hov in. Na, ejderha hov in. Ah! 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 Dewxa min diçe. Ah! Ew, ev ya pir germ e. Tu nikarî bi min. Ah! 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 Tu nikarî zora prensesa Tuanê bibî. Bisekine, şûrê xwe deyne ez ê tiştek bêjim. Tu ew prensesa Tuanê yî, a ku ji dayik bû wextê çar stêrk hatin rêzekî. Qedera min û a te yek e. Baş e, ev çi qeder e? Bi tenê yekê ku ji xwîna wê pîreka ku korom dizî dikare wî bîne û bide zeravenê wî. Encax wê gavê cîhan carek dîn aştiyê dibîne. Ma qorum aşîtî ye? Gava ku te evîniya rastî ji xwe re dît, encax wê gavê korum dîsan serbest dimîne. Lê çawa û kengî? Li çavên wîn bigere, şervanî û dilovanî tev di rehên canê te de hene. Li wîn bigere, li çavê wîn bigere. Fanta îro. Ah! Merheba kezî zera min. Baş bû, bi xêra min em xelas bûn. Heger ez ne bi te re bûma tu qet nikaribû ji wê derê bi saxî derkevî. Bi wan restiyan re min şer kir. Ne werê potê spî? Erê, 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 min şer kir. Fanta Hero, ev ji bo te ye. Lê, lê ev çi ye? Kengê te hewcê min boy, destê xwe tê bide. Erê ez ê wisa bikim, spas dikim. Çavên wî li çavê wîn bigere. Korum vê dizane. Vegere cem te, ajalê pîroz û ez dizanim, ez dizanim ku ez ê dîsan wan çavan bibînim. Ah! Bila yek van hespan bisekînin, ez nikarim wan bisekînim. Em herin. Fenda van hespên revê tê bîra te Cataldo. Ez çawa ji bîr dikim Ivaldo, de em herin. Belê heta vira. Xatî serê xwe be. Tu amade yî Cataldo? Ez amade me Ivaldo tu dewam bike. Sibeka xaş e ne wisa? Aye, wisa ye. Hişk be hefsar bigire, we ez hatim, ha! Ah! Hû! Tişta min hêvî dikir qet ne ev bû. Ah na, ew ê me kuştin. Oh. Amade me Ivaldo. Oh, te min peçek tirsandir Katandro. Tiştek nabe, kontrol di destê min de bû. Xulamê te me xanima birêz. Hûn her du jî pir mêrxas bûn pehlîvanê baş. Bavê min ê şah wê minetdarê we be. Ew ê wê xelat jî bike. Hinek mal li wir hebûn. Qey wan hespan tirsandin. Û paşê hesp har bûn. Qet kesî ji te re gotibû ku çavên te pir ecêb, yanî gotina min ku çavên te ku çavên te pir xweşik in. Ah, ev çi fediyê giran. Em ê paşê dîsan hev bibînin baverim. Ez jî hêvîdar im. Vana li ku ne? Ajalê pîroz ji min re got, divê ku ez vana bibînim, beriya ku ew korum vegerin. Ez ê li ku peyda bikim wan çavên bi sîr? Ah! Ah! Tu qet zîrekî Fantagîr. Belê, ew çi çavên tu behs wan dikî? Çavên wî gernaseyê ku min li daristanê dîtin, behsa wan çavan dikim û kengî ez wan bibînim, ez ê qedera xwe jî bibînim. Lê ez ê ji ku dest pê bikim? Romualdo, hey Romualdo! Romualdo ka vî şûrê binêre. Min ew ji bo te tûj kir, te dît? Tu yê bi yek derbekî dijminên xwe bikujî û weşayetiya Tuanê dîsan bikeve destê me. Belê rast e Cataldo. Ê wî gavê ez ê karibim Katarina Xaçik dîsa bimînim. Cataldo, tu yê karibî evîneya xwe ji Prenses Katarolîn re eşkere bikî. Hey, kê ji te re vegot? Min bibore Cataldo, tu zanî ez qet nikarim sirra veşêrim. Rewşa we çi xweş e, hûn her du jî evîndar in. Ez dixwazim li wê keçika ku li daristanê rast hatim bigerim. Lê di şûna wê de ez ne mecbûr im şer bikim û şahidiyê biparêzim. Cataldo ma tu dibêjî te ev şûr tij kiriye? De were em sihetiya wê bikin. Baş e? Ew kî ye law em tirsane wir de herin law. Ew kî ye? Çiyê te heye? Hindik mabû te ziravê qijika feqîr diqetan. Bibûre qijek, min nedixwest te bitirsînim. Tam tirsan zarokê min tirsan Û bi taybetî ji tejikên te. Ez ji dil pir xemgîn im. Vî nanê bigire û em li hev werin. Tu bawer î ku tu bi tenê bikaribî dergên herêmê biparêzî? Çima? Helbet dikare. Fantagiro jî bi qasî min pihêt e. Siûda te vekirî be Fantahîro. Bi soza min bawer be Fantahîro. Bi çavan bawer be, ew nêzîk bûn. Bi wan çavan bawer be. Bila dilê te pê wan neşewite Romaldo. Qet netirse. Şer bike ji bo şerefa Tuanayê. Xem nekin. Ez ê bi şûrê xwe axa me gelê me biparêzim. Ji vê yekê piştrast bin. Ez ê nêzîk de vegerim hogirên min. Ez ê aştiyê bidim şahîtiya me û vegerim. Tu dizanî, heya ku leşkerên dana êrîşê me bikin Fantagîro, tu jî wê yekê natirsî. Eger ew êrîşî me bikin, em ê amade bin. Kezî Zerîn, tu qet netirse. Baş e lê. Ah hişyar be, ez dibêm yek bi wir va tê. Hindik ma ku tu bigihîjî qedera xwe Fantayro. Wexta şer hat Kezî Zerîn, ji bo min dua bike. Ez şahê dana me û tu li nav erdê min î. Ev erdê şahîtiya tu anê ye. Rê erdê ji bo temam veşartî ew ê hev du nas nekin. Baş e, were em bi şûran safî bikin. Baş e. Kî çêtir şervan e bile ew bi ser keve. Haydê. Bajo! Bajo! Min te girt şahê dana. Ev şervanê sor pir zîrek e. Di şûrê te de ew qewet tune ku tu zora min bibe şervanê sor. Ne qeweta min e ku şûrê min diweşîne. Ew qeweta doza min e. Ew ê niha hev du bikujin, bê ku zanibin ew evîndarê hev in. Netirse. Efsîna min wê rûyê Fantayîro nîşan bide. Ez ê niha te bikujim. Ez ê xwe biparêzim ji te. Werin vî şerê bînin şertên wek hev. Yek derbek ma. Hişyar be kesî zerîn. Ah! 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 Xelasiyet te neme şervanê sor. Hêvîdar im te bigin bihuştê. Na ev ne mumkün e. Çê nabe, ev o keçek û tu min xewna xwe de dîtiye. Ev çi ye? Keçika min xewna xwe de dîtiye. Min tu xewna xwe de dîtibû daristanê. Çi bû? Tu newêrî min bikujî. Ah, çi serhişk e. Ez şervanek û camêrek im. Şerefa min qebûl nake ku ez keçikekî bikujim. Heger hêza min hebe ku ez te bikujim, çi ferq dike ez keç bim an nebim? Binêre. Li çavê min binêre. Ma te min nas nekir? Nav çavê wîn binêre Fanta îro. Lewra li wir evîna xwe bibînê. Wiha çêtir e. Bi rastî jî ev tu yî. Bi rastî jî. Dîsa em bi rast de hev hatin pir xweş e. Roj zêdetir dibiriqî. Hey, şewqa rojê bilind bû. Binêre li kulîlkên dara êvînê, ev çend sal bûn vena dikirin. Jiyan bi xwe evîne hevalên min. Binêrin gelê hevalan, aştî û aramî dîsan hat şahîtiyê me. Bi saya serê evîna Fantayîro û Romualdo. Roj dîsan weka berê dibiriqe. Hmm. Ev çi ye? Lê ne mimkün e? Oh, na! Ev tav e! Na! Oh! Oh, na! Oh! Tîrêjên rojê korê me şiyar dikin. Oh! Na! Fantagîro! Ez te nefret dikim Fantagîro! Oh! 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 Ez te nefret dikim Fantagîro! Oh! Ah, min astengî kir te evîna te, lê belê sond û bext ez ê te evîna te bikujim. Ah, Fantagîro ez te nefret dikim. Ah! Û gava tu bimirî. Nefreta min ê wê heta dawî serdest bimîne. Leztir, leztir, haydê! Hindik me wan bigirin. Hûn ji defikan reviyan lê hûn ê nikaribin ji destên birevin. Rabin ji wê derê, haydê! Rabin! Ew ê min in. Ew hêna genî nebûne. Lê belê pir nema. Bisekine! Xwe tev nede. Ma tu nizanî li şahîdiya me nêçîr qedexe ye. Ez benî, miletê me wisa birçî ye ku min nizanibû ez çi bikim. Derewçîn, her kes dizane tu çiqas xûnê hez dikî. Ev bi salan e tu tenê ji bo kêfê ajalan dikujî. Ev tede ye ku te li van ajalan bêguneh kiriye nîşan dide. Tu her tim yasayê şahîdiya me binpê dikî. Divê tu cezayê xwe bikişînî. Eger ez ê ceza bikişînim, ez ê bi te jî bidim kişandim. Bi xençera xwe. Xayîn Xêra zordariyê ji tu kesî re tune, ji bîr nekin. Ev çi bû Herbert? Sêr heye vî karî de, sêr! Ah! Ah! Ez ê heyfa xwe ji te bigirim. Ez son dixwim ez ê heyfa xwe ji te bigirim. Wey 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 wey. Ji dema ku Fantaîr û Romualdo gihîştin hev, her tişt hat guhartin û aştî vegeriya erdê wê şahidiyê. Çawa em gihîştin serê, em ê zêrevanek bişînin ku vê daristanê biparêze. Ew qas dûr û kûr hesab neke efendî. Madem kî xweza ew qas girîng e ji bo te Hadrian, tu yê di demek nêzik de xweziya di zîndana min de bimînî. Lez neke. Kengî leşkerên Darkoniyan şah girtin, hûn ê bibin zerevayê wî. Çi dixwazî? Em çima şah Hadrian digirin? Ma çawa be Fantegîro li dû Komrûm neyê vira? Ez dixwazim ew bêşe Flaş bi wê dilê wî xwe yê nazik û li dû re ew bavê xwe wê warin vira û li vira ez ê jî heqê wî derêm heta dawiyê. Dor wan bicivin, dor wan bigirin. Bisekine ezbenî, tiştek xerîb heye. Bilez. Hişyar be ezbenî. Emana canavarê Darkînê ne ezbenî. Ma hûn dizanin ku em kê re şer dikin? Min baş zane. Bigirin. Firsendê nedin wan. Ez nahêlim hûn min bigirin. Canavarê heram. Haş te re. Min berdin. Ez divim min berdin. Hûn dizanin ez kî me. Ez baş zanim Kral Adrian. Hûn herduk jî êdî esîrê min in. Ez dibim tiştek xirab nehatê serê bavê te. Di navbera şahitiyên de êdî aştî heye. Tiştek netirsiye nemaye evîna min. Lê min jî pir dixwest ku bavê min jî veya bidiya. Vê soza ku ez ê niha bidim te Romualdo. Bila her kes guh bide min. Êdî aşîtî di navbera şahitiyên me de heye. Çi? Yanî tu dibêjî êdî nema şer heye? Bes teşqele bike kûçiyê biçûk. Ew ê şûrê min heta qiyametê ji ciyê xwe ranebe. Ew ê bibe sembola aşîtiyê. Tiştek ecêb xwişka me yê piçûk êdî bi temamî dev ji şûrê xwe berdide. Ez dikim bigirim. Êdî şer tune ma ez ê bê şer çi bikim ma ez ê bê şer çi bikim. Heger hêviya te ev e, ez ê bînim cih. Lê divê tu vê soza xwe qet nexwî. Ji niha pê de êdî tu destê xwe bi tu çekî nexî û tu çekekî tu destê xwe pê bikî wê bi kêrê şêrî neyê. Fantahîro, Ev sonda te dike ku êdî tu car di navbera her du şahiyên me de şerşê nebe. Bi vê derfeta xweş ez û Îvalo dixwazin bidin zanîn ku me biryar daye em ê wê bizewicin hevalno. Û em ê jî bizewicin Cataldo ne wisa? Erê Karolîn, erê. Pîroz be xwişkê min, çi suprîzekî xweş. Oh, ez dibêjim ew car pêşî ye ku dilê min ewqas tenik dibe. Wê carê ji me kêm bû, wek zarokan digirî. Here ji ber çavê min, wiha baştir e. Bebe, çi bû îşte? Fantagîro, bavê te canavarên ji nişka êrîşê me kirin, êdî me nikarî. Çi bû ji bavê min? Niha vî dibin qesra Pîresêra Reş. Divê ez ê herim wê derê. Te sonda xwe ji bîr kir, êdî tu nikarî destê xwe bidî tu çekan. Ma tu yê xwe bi çi biparêzî, tenê bi çend gotinan? Rast dibêje, tu xwe bispêre şûrê me Fantagîro. Na, spas dikim. Lê te soz da ku tu dest nede şûrê xwe Fantagîro. Tu nikarî sonda xwe bişkînî. Wê kengî ev şer bisekine gelo? Wê kengî vê nefret û xirabî biqede, Romualdo? Em ê Koroma pîroz ji destê Piresira Reş xilas bikin û bi vê avayî Piresira Reş tune bikin û em ê bavê te Şahê Tuanê rizgar bikin. Şer e, way, way şer e, wi şer e, wi. Ez zanim, ez jî birçî me. Niha şah li sarayên xwe her cûre xwarinên xweş dixwin, em jî dibin nêçîrvanê qaçax. Nalet li şahîtiyên wan be! Min pêjna nefreta te girt nêçîrvan. Ew kîn û nefreta ku jî te re lazim e ez im. Tu yê bi saya min zora van serweran bibî. Lê ew pir bi hêz in. Lê tu bi dilsozî xizmeta min bikî û ez ê ji te re ji van bihêztir bikim. Tu yê tovên nefret û alûzûyê bireşînî. Tu tiştekî nikaribû wek viya min kêfxweş bike. Ez qebûl dikim, ji dil û can. Kingê dilê te bixwaze tu yê karibî nêçîrî bikî. Serdama nêçîrî niha vebû lê tu yê ji bi min Romualdo û şervanên wî bînî. Ez van saxî dixwazim. Tu jî niha pêva nêçîrvanê xerabiyê. Ez nêçîrvan im, nêçîrvanê xerabiyê me. Ez herim piçek ezik berhev bikim, heva sar dibe. Xwezî derdê me tenê serma bûya. Tiştek xerîb li vê daristanê heye, ma deng nayê te? He? Dê Cataldo, qey tu dibêje tu? Nebêje. Bisekine Cataldo. Ivaldo tu li ku yî? Ivaldo! Ev qe ne baş bû Ivaldo. Cataldo! Hey! Ivaldo tu li ku yî? Siûda we heye ku ez we mecbûr im we bi saxî bigirim. Hey! Gotin hêsan e, lê kirin wê pir zehmettir be zanibe. Ew çi ye? Her tiştê te ji hev de dikeve. Şahê ciwan! Çi bi şûrê min bû ez fehm nakim. Ah! Ah! Êdî tu nêçîra min î. Nêçîra nêçîrvanê xerabiyê. Ha ha ha! Ew Romaldo ye. Ez zanim, ew di xeterê de ye. Ez dizanim, min sonda mezin xwariye. Lê belê tu çareyekî min tune ye. Na Fantagro, sonda xwe ji bîr neke. Ji bîr neke ku tu êdî nikare destê xwe bi tu çêkan bikî. Ka em ê seyîtiyayê bikin Karolîn? Hûn rast dibêjin, ez çawa destê xwe davêjim wan, ew ji hev dikevin. Mana wê ew e Romaldo destvala ye. Beriya ew here min destê xwe dabû şûrî wî. Çendî ne dereng e, divê ez şûrê xwe bigihînim Romaldo. Baş e lê tu nikarî ji bo parastina xwe çêk bi kar bînî yan na wê ji hev de bikeve. Tu yê bi çi xwe biparêzî? Ah, fikrek min heye. Ev şûrek darîn e ji bo li soka. Lewra ew ji hevdu nakeve. Ez ê xwe bi wî biparêzim. Min bi vî şûrî xwe hînî cengê kiribû. Ew ê ne bi tena serê xwe be. Ew pêwîstiya wî bi şervanan jî tune. Ez heme û ez dixwazim şer bikim. Ez ê dersa wî pirsê bidim êy. Yanê tu yê me biparêzî he? Niha ez rehet bûm. Ez ê di nêzîk de vegerim xwişkên min î delal û ez ê zilamên me bi xwe re bînim. Haydê kezî zêrîn em herin. Ma ev çi tiştekî hêja ye ne wisa? Şahên Tuhan û Danayê dîsan tifaqa xwe pêk anîn. Hêzûyê ji bo serkeftina xwe îlan bikî. Çaviya reş. Hûn nikarin li vir derên. Wan giyayên min ji nefretê çêbûne. Wê rê nedin wê. Tu dibêjî ma rolekî bi diran wê karibe me hêsê bigire? Ez ê wana bikim selete. Xuya ye vana ji kesên derva natirsin. Yanî pîra wan daxistiye. Lê zirevanek heye. Wey, wan cinaviran dikin ku pir dê canê min giş bibin. Ez ê bi tenê têkevim hundir. Ev şerê min e. Yekî behsa şer kir, yekî behsa şer kir. Kam werke, kam werke ez ê werim wê derê. Bisekine heger tu kevir wek çek bi kar bînê wê perçe bibe. Te got wê perçe bibe, wê gavê ez pêşniyara xwe paşça dixim. Ka bisekine. Heger ez te bi zîtîk war kim wê baştir be. Fikrek baş e kezî zêrîn. Temam lê dîqat bike îro ez inkî bi hesas im. Ay ay Law! Aç sere ez hatim ez hatim ez hatim. Ma qey tu herî? Hî şerê me didoma ma tu ji ma çûyî? Riya we vekiriye. Ev çi ye? Çi tiştê xerîb diqewimin? Bisekine Fantakîro hişyar be. Bisekine. Ez niha Xwe baş binêre, xwe miqate be Fantahîro. Ha ha ha! Hûn ê niha bibînin. Ha ha ha! Weye keçe qehremanê şahê newêrek hatiye. Ma tu dibêjî tu yê karibî zora min bibî? Ev bes e û pir e jî ji bo kurmên wek te. Tu kî yî? Ez ji te re bêjim, ez nêçîrvan im, nêçîra xewê bi jehr û defikan bi saxî digirim, da ku paşê canê wan tir biêşînim. Wî bigire kork! Hêdî were kundikê min, ez qet naxwazim te biêşînim û tu jî bisekine baş e? Niha eger tu naxwazî dawiya te jî weke Romualdoyê reben bibe. Romualdo, te çi ji wî kir şeytan? Wey, tu pir jî bê sebr î, tu yê niha bi xwe bibînî. Ey kûçik, ho! Zû hêlî ji wê yanê serê te bişkim hatim. Hatim! Spas dikim kevir û niha ev ji bo Romualdo. Ah! Lîstika te xilas bû prenses. Min ji te re gotibû ku nêçîr tu car ji destê min nareve. Nêçîrek hêsan û paqij tu dizanî niha dora çi ye? Canêşî. Ma tu zanî, kêr tenê li ser sifrê tên bikaranîn, ne ji bo şerkirinê. Kêra te di canê min re naçe. Çekê min gava bi canê te dibin parçe dibin. Ez dibînim ku tu nêçîrvan î, lê aqil di serê te de tune ye. Gava tu piresê re reş bibînî wê kena te wê bibe girî. De haydê wisa min nemezên zilike genê ku ji te dê min bigire. Haydê. Tu dixwazî çi bikî Romualdo? Planeka min heye. Aniha. Hişyar be. Hiş bikêşe. Baş e. Baş e. Tu yê çi bikî bi vê? Nenokên xwe paqij bikî. Ez ê asîda wan li van çaxan bikim da ku bihelin ez benî. We dît? Waya dihelin. Dawiyê em rastî prensesa xwe hatin a ku hê cîhanê xelas bikira. Niha tu û efsana xwe hûn ê bi hev re tune bibin Fantagîro. Bêje, te çi ji bavê min û Romualdo kir? Gavek din tu yê bimirî lê hê jî ber bi kesên din dikevî. Te bi rastî jî aqil firandiye. Netirse ew ên bijîn. Lê wê piçek bêne guhartin. Ha, globa min a krîstal binêre. Bavê te wê dîsan dana re şer bike. Û em werin ser dergistiya te. Min li tenişta xwe re ji çiyek çêkir. Ew ciyê ku bapîrê wî Ronaldo jî hatibû awîtin. Ha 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 ha! Na! Min son nexwaribûya, me yê te bida ber şûrê xwe. Tu dixwazî meselê bi safekî cana min? Baş e, heger ji sonda xwe poşman î, sêhra min dikare wê betal bike. Min qebûl e, pîre sêra reş. Niha sonda min betal bike. Te min fehm kir? Hêrsa te wê bûye dawiya te. Ha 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 ha! Min biborîne periya spî. Lê ji ber evîna xwe û ji bo bavê min û Romualdo ez mecbûr im şûrê xwe vegirim. Gazî li bahozê ewrana reş dikim. Vê sondê betal bikin! Betal bikin! Were ba min şûrê min. He? Oh! Ah! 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 Madem tu dixwazî şer bikî here cem merê du serî. Ma min negotibû ew şîva me ye. Hêvîdar im ew jî ne weka wê masiyê zû nareve. Gerçi ew bêzirar bû. Lê tu çi dikî berxa min? Ax, tu min diêşînî. Min berde, ez yekê baş im. Ê ne baş ew e. Ez baş im dibêjim. Ez baş im, ne baş ew e. Dengê te hat min xaynî pîs. Aa! Min bibin hundirê serayê. Ez bawer im ku hûn rêyek veşartî dizanin. Mesele serê min din e. Carna cira wî pir nexweş dibe. Ez naxwazim pê re pê biçim. Haydê em diçin. De were, de were giya. Em ê şer bikin. Ji era wî miqet bin, hişyar bin. Dor hate we. Haydi em ji vir derkevin. Bisekinin fikrekê min heye. Bikêr hat. Ji Romaldo. Valida. Bêhna min çikiya. Zindan li kîjan aliyê gelo? Du vê rêyê de rast ere. Eger tu rêya din de herî, tu yê rastê îşkencexaneyan bê. Ku ev îşkencexaneyan pir balkêş in û tim lêza wan heye. Garanek şeytana vir de tên. Haydê zû werin em ji vir derkevin. Te em wan bigirin. Zû pêşiya wan bigirin. Tu çima dikenî ehmeqê heram? Valida. Tiştekî bikin ehmeqno. Valida. Hadi ser me de tên. Evana çi dikin? Ha? Binêre, ew birevin. Romaldo, divê tu Şah Hadrian rizgar bikî. Hûn tev birevin. Ez ê pişta we biparêzim. Ev qayîşa Romaldoyê. Dibînim ku xwe bê min xelas kiriye. Ah! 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 Niha ez yê din peyda bikim. Vaye hatin, xelas bûne. Erê, lê ka Fanta îro? Tu li vê çi dikî kes derînê? Fanta îro li hundir e. Flash, here û pirê rake. Hadê lez bike. Hey, li benda min bisekinin. Ha? Ev Fanta hîro e, waye tê. Hadê ecele bike. Fanta hîro. Asê bûye. Ehmeq. Hey ev çi ye çi dibe? Xwe bavêje. Haydê. Çavên wî li çavê wî bigere. Ah, Korum! Hindik mabû ku min ji bîr dikir Korum. Tu yê ji vê qesrê qet dernekevî, ne bi saxî. Fanta Hero. Na. Min bibore. Korum! Divê em vegerin. Ez ê bi tenê herim. Em nikarin şahê xwe dîsan bavêjin nav xeterê. Lê Romaldo ji kerema xwe. Karê min ez Fantagê rizgar bikim. Yan em ê ji vê kabûsê bi hev re xilas bin yan jî qet. Heger ku xilasiya me hebe wê demê her tişt baştir bibe. Hay ji xwe hebe Romualdo. Haydê bê girtin. Fantîro bisekine negire. Ew kî ye? Ez im, prenses, giyayê daxwazan. Te min nas kir? Eger tu pêlên min bixwî daxwazên te têne cî. Baş e lê tu li vir çi dikî? Ho! Ka bisekine ez ji aliyê te bikim ha. A a a a. Oh! Te dît ez çiqas bi kêrê te Ji min têm. neqete, ev qesr pir xeternak e. Rast e, xeternak e. Lê li ber tiştên ku ji bo amade kiriye, xeteriya qesrê ne tişteke prensesa piçûk. Ew ê bibe qehremaniya davê avê keçkê hahahaha. Du sir hene derheqê paşeroja te de prensesa Fantagiro. Yek ji tu yê çiqas bijî û ya din jî tu yê çiqas zû bê kuştin. Oh, ew ew dengê çi bû Fantagiro? Ez li vir im. Em ê ji vê derê xelas bibin. Deng ji derve tê. Binêre, ji ezman cotek çav heye. Çi li asîmanan? Hişyar be! Oh! Li vir bisekine û xwe tev nede. Kê bikeve qesra min êdî ji dernakeve qet. Em ê bibînin. Yan jî tu yê nebînî. Heger ez çavê te bigirim. Çi? Perdeyek wisa nikare sêhra min biparêze? Tu pir zîrekî pîre sera. Ha, ku dan da bû? Çi? Tu nikarî di nav qesra min de xwe veşêrî Fantagiro. Ez ê te bibînim. Tu wiya dizanî ez ê te bibînim. Hey! Tamam me xwe jê wenda kir. Ez êdî jê natirsim. Bi saya baranê gelek pêlên min çêbûn. Tu niha dikarî gelek daxwazin bikî. Çêtir e em yek ji pêlên te bi kar bînin. Te bişînin cihekî ewletir. Nabe. Ez nikarim daxwazên xwe bi cih bînim. Niha çi me re jî lazim e? ajalê pîroz. Ev qedera min e. Aşîtiya şahîtiyên me bi vê girêdayî ye û ez son dixwim ku ez ê vê yekê bikim. Çima tu yek ji pêlên min nagirî û daxwaz nakî te korum bê azadkirin? Ev bi kêr neyê. Korum niha bi sehra pêrasêra reş tê parastin. Em ê çareyekî din bifikirin. Yanî ez nikarim alîkariya te bikim. Ez destbirayê te me. Ah! Ev çi bû? Oh! Şeytanokeka prêsêra reş e. Ew bêzirar in lê pir nerehet in û bela ne. Eger yek ji wan pêlên min bixwe wê gavê oh! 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 Min ji awirên wê şeytanokê hez nekir. Here ji vira mişkê pîs. Oh! Te digot vana bêzerar in? Erê, lê heta ku bi sedan negihîjin hev û hêrs nebin. Min got herin ji vira. Lê belê û heta ku nebin cinawarên pir mezin. Cinawarên mezin derdikevin ji vira? Cinawarên mezin tiştên çawa ne? Wî yek ji pêlên min xwar û daxwaza wê pêk hat. Bireve! Em ê niha çi bikin? Pêleka min dixwaze Fanta îro. Em wan beredayî serf nekin. Em xwe veşêrin. Baş e, ew xapiya. Zî carna dibin felaketên mezin. Oh, diçin li vir, diçin li vir. Were em herin korin bibînin û ji vê derê derkevin. Divê rêyek hebe ku ez têkevim nav qesrê. Oh! Ox! Ew jî dixwazin ku ez herim hundir. Baş e, ez şerê te qebûl dikim. Ez naxwazim avê daqurtînim. Ez dixwazim şer bikim. Ez dixwazim şer bikim. Tu dibêjî qey tu bi avê zora şahê danayê bibî. Ax! Ah! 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 Bi navê evîna min û Fantahîro. Tu yê nikare bi vî şûrê destê min derxînî. Tu şervanekî pir baş î. Ji bo min şeref e ku ez li te li sate şer dikim. Şeref e? Ma tu dibêjî qey? Ey, tu zîrektir in şervanî li welatê tu ane. Li xwe miqate be! Ha? Ev çi ye? Çi dibe? Ev çi canavar e? Oh! Çi bû? Te hê tiştek nedîtiye Pepûko. Du serî serêkî baştir in. Min canawarê du serî qet nedîtîbû. Her roj avê bidine min jî ez li cihek wisa nedimam. Ez ji tariyê pir ditirsim. Divê em heşyar bin. Xirabî her dem di nav tariyê de dimîne. Were, li vî alî ronayî heye. Hey, tiştek li wira heye, dengê tiştek nehate Fantayîro. Fantayîro, li benda min bisekine. Wî cihê bi xof dike ku pêlên min biwêşin. Pîreser nêzîk e, oqorim jî. Tu niha ji dil dixwazin em herin wê derê? Li ser dîwar e. Oh. Ev çi bû? Şervanên sihê. Şervanên sihê? Yani tiştek ne baş e ne wisa? Qet netirse. Ez ê pê re derkevim ser. Ez natirsim. Ez canawarên wek we natirsim. Heger ew canawar were divê ez serê wî bikim. Min. Sade be tu yê niha li pêlê me bikî lo. Em niha li ku ne gelo? Tu çima hatî? Tu min nas nakî, lê Fantagîro min nas dike. Ez yek zîrektirên kevirin bi sêhr im ez benî. Niha em şer dikin yan na? Min pirê av qurtand. Êdî demek dirêj ez ê nikaribim agir bibarînim. Bes e ji destê te, tu her dem me dikî halê xerabin. Ez dikim ku şayê daneyê bixwim, lê tu bêfam o. Bes e ji destê te bêfam o. Bes e, bes e, bêfam o. Ew kê li wir? Derkeve û xwe nîşan bide. Romualdo. Romualdo, li vira me. Fantahîro, dawiyê min tu dît lê ez. Li vira me Romualdo, Romualdo, were cem min. Fantahîro, min nikare bi te li wir bihêlim û herim. Fantahîro, viya tiştekî xerîb nîne gelo? Romualdo, were cem min. Fantahîro. Ez dibêjim viya xewnekî ye. Fantahîro. Tu bi ku ve çûyî Fantahîro? De werin, heger hûn diwêrin ji we natirsim. Çima hûn wisa disekinin? Werin em şer bikin. Wan hers neke. Oh, hatin. Oh. Çima disekinin? Hûn ji prensesekî ditirsin. De werin tirsonekan. Ez ê we bişînim binê erdê heta dawiyê. Hadê! Hişyar be! Tu dixwazî bilêzî? Te bila. Qet nebêje tu yê zora min bibî. Em nikarin bi şûr bi wan re herin serî. Divê em çareyekî din bifikirin. Oh, oh. Tu hişk bi min bigire, ez ê li çareyekî din binêrim. Va em tên. Dayê! Çima wê nebe? Were em vê lamba kevnar piçek tev bidin. Erê. Tu dikarî bifirî. Çima? Ma tu dikarî? De haydê. Binêre bi kê hat? Oh, oh. Oh, wan cinawarên pelçiqîn. Ji me re ronahî lazim e. Ka bisekine, di şahîtiya darkenê de yek tiştek tenê heye, ronahî tê de heye. Giya! Pelekî te lazim e. Oh! Tu yê bi çi bikî? Niyeta te çi heye? Niyetek germ. Min fehm nekir ew niyeteke çawa ye? Bila şûrê wan ji agir bibe. Bila bajarê wan her tim pêketî bimînin. Bila kes nikaribe wan vemirîne. Bi kêr hat Fantayîro, bi kêr hat. Ew nikarin di nava agir de derbas bibin. Ev bi xêra te bû. Oh! Bi xêra min bû. Binêre, ev dilê ajelê pîroz e, ê korum e. Belê, em bi ser ketin min zanibû. Reş û lawaz xuya dike. Çima gelo? Evîna min a ji bo Romaldo can dida wê. Ah xuya ye tiştek hatiye serê Romaldo. Na, netirse, ez li vir im. Te me tirsand. Ah, Romaldo! Ah. Tu li vir î? Ma te got ez ê te bi tenê bihêlim Fantahîro? Ew. Werin ez ê surprîzê şanî we bidim. Bêje Romualdo, surprîza te çi ye? Hey, Fantahîro bisekine. Çi ye? Surprîza te çi ye? Bîra sêra reş. Xêr hatî. Bi rastî jî surprîza min te ecib me hişt newîse dotmîra min. Ah Romualdo te çima vê kir? Te çawa tiştek wiha kir? Vê keçika şîrîn bîne cem min Romualdo. De haydê were û li ber xwe nede. Te çi ji wî kir Romualdo? Te digot ez ji te hez dikim. Na, ya ku jê ez hez dikim ev e. Te dît Fantagîro, bi sanberê ez hîn bûm bi bawerî evîna şahên danayî nabe. Ya jê ez hez dikim ev e. Dîrok xwe dubare dike li vê carê tu yê jan bikişî. Û evîna şahê danayê vê ji bo min be. Çi xweş ne wisa? Romaldo. Ez ji te hez dikim. Ez karim canê xwe goriyê te bikim. Bila canê te gorî be prenses. Niha Romualdo şûrê xwe li nava dilê wî xe û bila ev jî bibe mohra evîna min û te. Hadê lê xe hadê. Romualdo, ez ji te hez dikim. Li çavên evînê bigere Fantahîro. Ajalê pîroz. Amade be. Ew dawiya me hat. Li min binêre Romaldo. Li nav çavê min binêre. Ha? Ez? Êdî tu kehanet neman. Gava Romaldo Fantagîro kuşt, tu jî bimîrî korum. Romaldo, li çavê min binêre. Ev çavên evîndara te ne. Hadê Romaldo, hadê. Ez Fantahîro. Ah, min min çi ji te dikir evîna min? Ah, nabe. Romaldo, em korum xelas bikin. Ah, korum. Temam, baş e. Tu li cem prensesa xwe bine Romaldo û di dema dawiya emrê xwe de temaşa şahê min darkin bikin ji cîhanê tarîtî de. Heta ku şûrê min li rûyê cîhanê bimîne, ev tişt nabe. Te got heta li rûyê cîhanê bimîne? Rast bêje Prenses Fantagiro, ma tu yê Korumê feda bikî û Romaldo xelas bikî. Divê tu Korumê xelas bikî, aştiya şahidên bi wê girêdaniye. Ah, bisekine! Destê xwe bide min. Ez naxwazim bê te bijîm Romaldo. Na, çi diqewime? Ew ne mimkun e. Ah! Ha? Çi dibe Korumê? Hey, binêr, Kuarum evîna we kir ku Kuarum sax bibe û hêza xwe vegire. Lanet li we evîna we be. Lanet werê we, lanet! Zû em vira derkevin. Em ê di bin vana de bipelçiqin. O, bi diqet bikin. Xem neke giya. Tu yê bibînî em ê niha derkevin. Çi dibe? Xuya ku em li vira asê me. Nema em herin. Tiştekî ne baş e. Ew ji ajalê alîkarî bixwaze. Rast dibêjî ajalê pîroz te digot ku Heger ez hewceyî alîkariya te bibim, divê ez gazî te bikim. Niha ez gazî te dikim. Aştî û aramî dîsan hat şahîtiyê me. Erê wisa ye, lê Fantagiro kevrê bê ser. Ajelê pîroz nikarî wan xelas bike ew ji xwe bi jiyana xwe dest da Bibore ez bîriya te bibîrim. Lê tiştek heye ku diwe tu bibînî wan ev in. Vay em hatin Fantahîro. Çawa ku me soz dabû ez deyndarê te bûm. Spas ajalê pîroz. Û niha jî dora min e. Ez tiştek bidim te. Ev tişta ku pîrasêra reş ji te dizîbû ev malê te ye û perçeyek te ye. Her wiha perçeyekî me teva ye Korum. Karim dîsa gihişt min, ez pir bextewar Bi im. saya serê evîna Fantaîro û Romualdo wiha çêtir e. Erê, ev daviya vê serpêhatiyê bû. Niha jî tiştek pir giringtir heye li pêşiya me, ne wisa? Kak. Gelî welatiyên Danayê û Tuwanê, bi destxilatiyek we daye min, ez wan her du zewaca pîroz dikim. Bila dilê wan bi evînê bibe yek û ev yekîtî jî bila bibe nimûne ji bo yekîtiyê her du şahîtiyê me li ser yek armancekî. Ew hêza evînê bû Katerîna, ku me dîsan gihand hev. Mirazê we hebe, mirazê we hebe, mala we şên be. Oh ez nikarim bixwe ez ê bigirîm. Ew, ew. Weka zaroka negirî tu jî weka min dilqayîm be. Ew weka çîrokên berê bû. Du şervanên qehreman bi du prensesan re zewicîn. Fantahîro, belkî ev yekem car e ku ez bihêlim ku hestên min derkevin. Ma tu bi min re nazewicî? Ji kerema xwe re bisekine Romualdo. Binere, ez te ji her tiştî pir hez dikim. Lê ez dibêjim em hîn pir cuhan in. Ji bo qedera me ne zewac e Romaldo. Qedera me ev e ku em her du şahîtiyan û ev evîn û aşîtiya ku me bi hev re dît biparêzin. Tiştên girîng ev e. Wî demê xaç derbas kin. Demek şûnde hûn ê xerabiyê bînin.